Bajarê reha bajarek pêxemberan tê pênasêkirin. Lewra pêxember Nebiyê Xwedê İbrahîm li Rihayê jiyaye û li gorî zangariyê ji aliyê hukümdar Nemrûdê ve pêxember İbrahîm ji ser kela Rihayê di nava agirdetê avêtin. Lêbelê li gorî baweriyan Xwedê Teala agir kiriye av, êzing jî bûne masî. Vêga ciyê Hezretî İbrahîm bûye ciyê geştiyaran, wekî gola masiyan tê gotin. Gelek geştiyarên ji welatên Awropa û ji welatên Rojhilata Navîn her sal serdana vê derê dikin û li ser hewza masiyan de dua dixwînin û êm didin masiyên nava hewzê. Li gorî baweriyê jî masiyên di nava avê de jî nayên xwarin. Hazreti İbrahim vira dinê dikeve, daha sonrakî em bên pêxemberliğa xwe vira dike. Wê wextê Kral Nemrûd tabî damiş nawe, dê em ê vî bavin nav êr. Ku wexta ki çe dikin nav êr se, ew wê çaxê ayet tecîllenmiş dibe. Enbiya 69 da diwê ki ye nar kunî berdin ve selamun ala İbrahim. Du vê ayetê ew ara diwe av, odinê îçe diwin masî. Bûyî vê ew gola qutsal diwe qîmetli diwe. Paş wê jî em bên milletê êke tên ziyaret dikin. Tim û tim tê ziyareta xwe dikin tên gola Hazreti İbrahim. Bûyî wê qîmetliye bûye millet tê vira. Di heyva Remezanê de hejmara geştiyaran zêde dibe. Di rojê de ji 15,000 zêdetir mirov serdana vê ciyên dîrokî dikin. Geştiyarên biyanî û ên ji nava Tirkiyeyê hatine gola masiya sureta digirin û li derdorê digerin. Yani em bên royê 15,000 millet tê, em bên paşînî nîzka 20,000 25,000 şênî tê vira. Tabii em bên meha yani 6. em bên 6 veya 8 em bên insanê yabancı tên. Çünkü ew meha ya meha wane. Wana tên îca ziyaretê. Yani wexta zivistanê nên wexta havînê tên wana. Derdorê Rihayê genelde jî tên vê zamanê Mardinê tên, ji Entabê tên, Hatayê tên yani cî nîzik erîv. Fitara xwe vir vedikin. Tabii em bên êk car di tura derdixin wexta Remezanê de jî tên vira digerin yani. Çünkü em bên êk ziyaret dikin pirin, zehfin yani. Bu ziyareta vira tim û tim devam dike yani. Baxçeya bi navê Gola Masiyan di qerexa Kelha Rihayê de û di nava bajêr de ye. Di baxçeyê de mizgeft, tirbe, ciyên rûniştinê û xwarinê jî hene. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Riha.